convention will come to order. جارکادی امریکا تنا و بسلامت با گریشمی روژا یکی یا کنگره کماریان بو. جمارکا ریبرین سیاسی و اولی و کسوکارین دونالد ترامپ بربجار چاوەڕێکری کۆماریان داخفتن و دەڤایەوان نەڕازی بوون ji dest û darê niha Amerîka têda. Helbet rewşa ewlehî û hatine jora hola kongreyê li bajarê Clevelandê wîlayeta Ohio alôziya herî berçav bû. Hefteya borî di nav komîta yasa û peyrewa navxwe ya partiyê cudahî hebûn. Îca heta niha em nizanin kanê di çi biqewme demê her du komîteyên yasa û ya peyrewa navxwe tên erêkirin. Em nizanin kanê rêzbendiya yasayên karkirinê dê bi çi awayî bin dema civînên partiyê tên destpêkirin. Nûnerên wîlayetan bi lez bûn bigihne nav hola civînê bihêviya ku partiya wan ê girtî be û piştevaniyê li Donald Trump berbijarê wan bo serokatiyê û cêgirê serokatiyê Mike Pence bikin. Donald Trump ji hemû aliyan da kandîdekî hêjayî serokatiyê ye. Ji ber ku guherînên berçav diafirîne. Ya wî ne tenê gotine, ew keseke şiyanên guherînê hene. Ev konferans hevdemê çend rîdanên kuştinan e di nav Amerîkada ku bûne egera nerazîbûnên xelkê li dervey kongreyê. Helbet piştevanên mafên penaberan û jinan jî cih de wan nerazîbûnan de girtibû. Ji demê ku delîveyên Donald Trump zêdetir bûn ji bo bibe namzedê komariyan ji bo hilbijartinên serokatiya Amerîka, xelek dipirse gelo komarî wê li konferansê xwe çi bikin? Konferansê giştiyê partiyê ji ber cudahiyên Donald Trump bixwe digel rêberên partiyê. Lê piştî wê kampêna dûdirêj niha tê çaverêkirin ku partiya komarî li dora Trump û namzedê wî ji bo cigirê serokatiyê bigene hev û bikaribin kampêneka gerimtir ji bo hilbijartinên serokatiyê bikin li dijî demokratan. Dexîlê Şamo li nav hola Kongrê Niştimaniyê Komariyan li Cleveland, wilayeta Ohio.